Wextê ku şixulê ji derve cem me hebe ez daxilî xeyrî min dişixulim. Bes wextê gava ku meselen şixul kêm dibe ez daxilî jî dişixulim. Şixul bi şekil am xweş e. Elhamdulillah em di bajarê xwe de gelekî mirtah in. Wextê gava ku şixul hebe bi rastî yanî karekî me yanî tişkê hendesî kêfa me gelekî jêr tê. Herf her maşallah bajar fire dibe, avayî bêtir dibe. Bes ez ji te bê îsal du sal piçkî kêmanî ket şixul de piçkî tesîra ewdaa bû. Wedê emnî bû, buhabûn bû yanî ev giş tesîrê li hev dû dikin. Yan elhamdulillah mentiqa me xweş e û şixul tê de heye û gelek alim hatin li vir şixulên yanî ji daxilê ji muhafazayê din in. Avayî di beled heye, hedîqe, meşfe her tişt yanî heye. Wextê mişkile çêdibin, şer çêdibe, alem disekinin, eqarat disekine, her tişt disekine. Piştî gava ku şer tune be, eqarat hene, xanî tên firotin û tên kirîn, em kevra lê dikin, seramîka lê dikin, her tiştî dikin yanî. Bi Xwedê herb herb bajar fire dibe. Herb herb yanî alem vedigerin, ê ji Almanya tên vedigerin, ê ji Kurdistanê vedigerin, ê ji Tirkiyê vedigerin. Yanî tên xaniyê xwe ava dikin, dikevênê dê yanî bajar herb herb fire dibe û xweş dibe yanî.